دم باش ji Press 23 Kurtanûçe. Em nekesê di daxuyaniyekê de van peyda kir ku siyasetmedarê wan negirin. Di daxuyaniyekê de Encumena Niştimaniya Kurd got ku dibe peyda de siyaseta xwe berde û êdî endamên nekesê negirin. Ev daxuyaniya jî tê piştî ku asayîşa rêverberiya Xweser çend di endamên Partiya Yekîtiya Kurdê Sûrî girtibû li Amûdê û balafirên hevpeymaniya navdewletî li Daişê de li min bûcî. Encumena Leşgeriya min bicê got ku em naxwazin derbasî bajêr bibin ji ber ku Daişê sivîlan ji xwar dike mertal. Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berezanî bi serokê parlamentoya Rûsyê dijive. Balafirên rejîma Sûriyê li gundewarê Şamê dide. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www.press23.com.